Rotîna rojanê ez ê pêş wekim bi ez çi bi kar tînim di rojana xwe de. Piştî ku min rûyê xwe şişt ez tonerekê ji marka Babur tînim. Ez datînim ser rûyê xwe ev toner diretibîne rûyê me ro û şilayê dixêye û paqij jî dike. Toner vîtamîn tê de ne heger rûyê te ziha be nerm dike û xweş dike. Piştî wê sêrûmekê tînim. Sêrûm ew jî ji Babur e lîftîng sêrûm vîtamîn tê de ne. Rû dişidîne û rutûbetê dixe rûyê me ro de. Rû safî dike û dike yek reng. Krêma rojê ji marka Dermaseptic tînim ew jî SPF 50 tê de ye ji bo parastina şewqa rokê. Datînim ser rûyê xwe û rûyê xwe masaj dikim pê heta ev krêm rûyê min vexwe. Krêma dora çav tînim masaj dikim dora çavê xwe ew jî heger dora çavê me ro ziha be yan jî dora çavê me ro reş be rutûbetê dixe dora çavê me ro de. Netîce ev derket û hew.